Peykerê navdar mirovê hizirwan yê hunermend Rodîn li Şîlî ji nû ve hat zîndîkirin da ku bi rêka hişberiya çêkirî bersivên pirsên ser siberojê bide. Welatiyek hizrawiya ser hişberiya çêkirî dipirse. Ma meşîney dikare bi rastî hişmendiya mirovan fêm bike û weke wê bike? Yeka din dipirse ku ew ê şerê cîhanê yê sêyê bibîne yan na. Îhtîmala şerê cîhanî yê sêyê me dide fikrandin. Welatî pirsên wek bandora guherîna jîngehê yan naveroka hişberiya çêkirî jî dipirsin. Min digot dengê wê mîna Googleê ye, lê ne, dengekî kûr ya wê heye. Bi rastî ecêb dihêle, ji ber ku hûn çaverê nakin. Min guherîna av û hewayê pirsî. Afirînerên wê stûdyoyek bi navê Bella dibêjin ew hêvî dikin ku peyker wê bibe alîkar ku mirov ji hişberiya çêkirî netirsin û vê teknolojiyê nêzî mirovan bikin. Gelek kes hişberiya çêkirî ditirsin yan wata wê nizanin. Bi vî peykerî em dikarin vê teknolojiya derxînin kolana ku mirov nêzîkî wê bike. Mirovê hizirvan ji aliyê hunermendê Fransî yê navdar Auguste Rodin ve 120 sal berê di 1904 de hatiye çêkirin û niha li Muzexaneya Rodin li Parîsê tê pêşandan. Şîlî bi navê hizirvanê siberojê û dengdayîna wî hizirkarê Rodin ji nû ve zîndî dike da ku wî bîne serdema hişberiya çêkirî. Özlem Yasak, Dengê Amerîka.